Xelqê welatê Silîva ye. Axakî xurt e li ser xwe ye û sazî xortekî yaqişlî ye carna bi ti keskî qayîl nabû. Navê Keja Ferhan Axa dibîstê li bajarê Paloyê dibê li min ad be heta ku ez kejê nebînim zewac li min heram be. Radibe terka malê weten dika berê xwe da bajarê Paloyê diçû. Çû mala Ferhan Axa bala xwe dayê cimeta wa rûniştandiye wekî cimeta me Selamu eleykum eleykum selam. Axa got xortê delal tu ji kû got wela ez hatime axa ji xwe re li îşkî digerim. Axa bala xwe dayê ê îş nine xortkî nazikê şîmşa teze wisa xweş. Got tu çi îşî karî bikî? Got wela hema tu çi îşî bêjî ez ê bikim. Em xêra xwe ra bêdeng bin gelî hevala. Em bêdeng bi deng ji wê de tê ê telefonî dî xeber di kerem ki derve xeber bidin. Nazikê Şîmşatê wisa xweş e got tu çi îşî karî bikî? Got wela hema tu çi îş bêjî ez ê bikim. Got tu Şivaniyê karî naxêr, gavanî ti karî go naxêr, cot mot rêncberî ti karî go naxêr, go la ti çi îşî karî bikî? Go hema ez ê di nava mala te de xizmeta mêvanê te bi tenê bikim, çayê qehwa mêvanê te çêkim. Ey ne mexseda wî ew e çûye ji bo yê dîtina kejê, eger di nav malê de xizmeta mêvana bika kejê bibînî, ewa nabe nabînî. Ew ê çaxê ne wek ana bû, ana bi sala bi hev re digerin, paşê hêna dizewicin dawet dikin, wê çaxê hev nedidiyan. Eleykum selam. Kerem kirûn. Eleykum selam. Kerem. Rabû got rabe hele qehwekî çêke tu zanî ya na? Ê salo rabû gava qehwe çêkir bala xwe dayê tilî pêşiyê qehweciya Berlînê ehlê xizmetê ye. Tabî kî salo di mala xwe de ji wî axatir e. Axa kêfa jê re hat got hema tu tiştekî te ji min re lazim nine got çayê qehwa mêvanê bi tenê çêke got xizmeta ma misafirê bike. Bi vî hawayî di nav malê de xizmeta mêvanê Ferhan Axa kir, yanî hesret e ku rojê kejê bibînê, salkî salewext bi vî hawayî rokî derket aliyê salonê bala xwe dayê kejê ji pişta çît û perdê mey qablî derket salo û kejê salonê rastî hev hatin, li hev mêze kirin mîna Leyl û Mecnûn şewq dane hev aşiqê hev bûn. Ne Salo tişkî ji kejê ra got, ne kejê tişkî jê ra got. Salo vegeriya oda xwe, tîra eşqê lê xist şarzê damarê canî temam pê ra sekinî ê kejê zî ha keza. Bi vî hawayî werhasilî kelam ne ew ji axa ra dibê mesele ev e, ne axa jê ra dibê, ne kejê jê ra dibê, ne ew kejê ra dibêje. Salkî, sala wext bi vî hawayî du sal, sê salê wî ewa qediya. Di wî sê salî de zî yanê di 15 roja de ya ew kejê rokî hev dibînî ya nabînin. Bala Xwedayê rokî layê mîrê palo hati kejê xwestin kirin bûk siwar kiri. Tabî wê çaxê bûk siwarê hespê dikirin. Gava ku kejê bûk kirin bûk siwar kiri ji malê derxist di salo derket serê xanî wisa got. Got tê bîra te daweta te kirin roja înê nigê te kirin zengûyê te dane kîrext bergûyê Hinek hatin pêşiyê go piçûgê xêr nediyê hineka zî go bira nekira nata pêşiyê. Bi vî hawayî go û rabû hat go axa bi xatirê te ez ê herim. Axa go law salo bext ewa bû go çi bi xatirê min go qey tu ji bo kejê sekinandî bû. Te bigota min kejê mal û hal te bi qurbana te dikirin. Go law yazûx kî navê te axa ye. Go bi Xwedê di welatê xwe de ez ji te axatir im, ez ji te meqûltir im zî. Eva sê salê min e ji bo xatirê çavê belek keja gulî sor ez ji te re xulamî û navmaliyê dikim. Terokî nego law derdikî vî teresî heye. Eva çi kes e, tu hatî çi, îşê te çi ye? Hew te zikê min têr dikir, te nan dixwar, mîna dewara xwe dirêj dikir, terokî nego tu kî, çi kesî, ku ve tê, ku ve diçî. Îro jî kejê çûye tu dibê min ê kejê bi qurbana te kirana. Rabû bi rê ket hat hate malê. Xwe bi romanî girê da bala xwe dayê ne layê mîrê Palo û ne Ferhan Axa keskî zî qasî wî tune. Ê tîra eşqê lê xistiye Xwedê bi serê kesa da neynê dinya jê ra bîye zindan. Rabû dîsa berê xwe da bajarê Paloyê çû. Çû bala xwe dayê kejê û layê mîrê Palo li balkonê rûniştine cara ku di wê de derbas û ji wê de vegeriya. Leyê mîr ji kejê re got evî xortê hanê çi kes e got min viya li welatê me nediye. Kejê jê re got ev ya xulamê bavê min e, got wer meqûl e, wer însan e, wer temîz e, yanê keskî ewa kesê nediye. Got mada tu pir salixê başiya wî didî, got bira were seysiya hespê min bike, hebkê hespê min heye were seysiya hespê min bike. Bakirekî got xortê de li wir diyar çû diyar got axa te xêre ba min kiriye got wala xanim pir salixê başiya te da tu tiştekî min tune got hema hebkî hespê min heye seysiya hespê min bike got bira bila wezê seysiya hespê te zî bikim. Tîra eşqê lê xistiye heyat çûye dinya jê re bîye zindan bêje çi ew ê bika. Salkî salawext dîsa seysiya hespê lay mîr kir rokî ne wî ji kejê re tişkî got ne kejê jê re got. Rokî serê sibê derket nimêja sibê bala xwe dayê kejê li ser nimêjê ye destê xwe vegirtiye ji Xaliqê mirad û meqseda dua dixwazê û stûyê xwe xwar kiriye. Salo wisa lê mêze kir da êdî daîmîş nebû bakirê. De ka Salo çi jê re bêjê kejê çi ciwabê wî bida em îca bi hev re goyê xwe bidinê. Salo divê lê zeriyê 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 hey. Lê zeriyê kejê şeveqa sibê tu sekinî li ser nimêjê destê te li bar Rebê alimê xaliqê mirad û meqseda vegirtiye tewsiyê xwe xwar kiriye. Ez nizanim tu dua dikî nizanim li fira dikî ji kedera dilê rezîlê bengî ra nizanim dîsa çi dibêyî Salihê nasokinê palo heşaşê bajarê palo berxê mala zor silo te kiriye seyisê hespa di sonya emrê min da ji aqil û sigawa dîsa ker û gêjî. Were haydê haydê de haydê de haydê de haydê de haydê wê gulî sora min haydê wê qonaxa me dûrê. Kehê digo salo bi qurbana çavê rejbîyon dora guliyê eganî geriyawo. Ez têra sibê derketî li me spî kir, tîra şefeqê derketî li min ronî kir. Te sê sal ji bavê min re xulamî û nav malî kir, salekî ji kopekê mêrê min layê mîrê palo re seyîsî kir. Ava reş bi çavê te dihat û madem dilê te li beşna keja gulî sar hebûn. Heya nuha çima te negot te yê derengî kir. Were haydê haydê de haydê de haydê de haydê de haydê wê ê ser rojê ro de haydê wê qonaxa me dûrê. Salo dibê lê zeriyê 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 lê zeriyê. Lê zeviyê kejê Estêra sibê derketî li me spî kir, tîra şeveqê derketî li me ronî kir. Belê min sê sal ji bavê te re xulamî û navmalî kir, salekî ji kopekê mêrê te layê mîrê palo re seyîsî kir. Ava reş bi çavê te dihate gava çavê min li beşa zirav dêmê gulî eniyê û ji xwe re nûxaziya gewdê mezin hemêzî vala hurê mêkewî milê bazbenda çilê çelereşa dikanê entara nû berbera toq û meleşê têrkanî beşna terda xulqê şêrîn xizêmî ridwanî pozê te torinê dikeve Qerarê Xwedê li canê min ketibe beşerê min tê girêdanê zimanê min agerê jawirê çavê wê gulî sorê te fedîkê wer were haydê haydê de haydê de haydê de haydê de haydê wê ê ser ve jêro de haydê wê qonaxa me dûrê. Kejê digo salo de bengî bi min bengî bi qurbana çavê reşmî û dora guliyê egalî geriya û bengî bi min bengî ela roba xwe girê de bi şal û şalorê qewe rengî madem dilê te beşa keja gulî sor heye destê min bi giş xwe ra birevîne Ez navê min û xwe nava bajarê palo da meke eşkera kuro meke dengî Were haydê haydê de haydê de haydê de haydê de haydê wê gulî sora maydê wê qonaxa me dûrê. Çalo dibê lê zeriyê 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 kejê we Salihim Salihê Nasoyê tewrî dînim ez ê teyrê doxanî xana te şînim hêçim lokê mala Evdî Paşayê gergînim Gava erd gila be qetaba radikim kosek û zencîla diqetînim xwediyê şûrê devhêşînim. Ew wezê ya serê xwe bavên ber celatê şûr û rima eya zî destê keja gulî sor bikim bi destê zorê ji bajarê Paloyê ji xwe re birevînim. Were haydê haydê de haydê de haydê de haydê de haydê wê gulî sora maydê wê qonaxa me dûrê. Di vê hêcana wa de leyê mîrê Palo bi ser wa de hat. Leyê mîr ku bi ser wa de hat kejê digirê û salo direve. Kejê digirê dest nigêrî qeyd û zencîla dixînê ser piştê davijê zindanê pişta heft derî kilîtê asin dibê gere bi vî hawayî di vî halî de tu bimrî. Salo ku direve diçe hevalî wî li wê nas hene salkî li wê maye saet nîvê şevê pê de kilîta gorê deriya da çêkirinê lê dixa we deriya giş vedika bala xwe dayê Li ser piştê daniye dest nigirêdaye hema ji lêxistinê ji îşkenceyê ha rihê germi tê de. Destê kejê vedike ew şev davêje mala Hesen Paşa Çêrmûgî 80 sal emrê wî ye sê heb jinî wî ne. Sê rola ku li mala Hesen Paşa dimîne ye rokî paşa derdikeve destmêja nimêja esrê. Bîlama Xwedê kejê zî nav derî sekinandiye destê xwe avtiye viyalî wiyalî qorê zêra Zerîqê tavê daye ser û çavê kejê, rindiya kejê û qorê zêra û rindiya zêra giş bûye yek, ser û çavê kejê ji sîfetê îsan derketiye. Axa çawa çav pê dixa kulp û ser piştê dikevê. Baz didin ser dibê ev kalê xirifî eva çi bû bi te çavê xwe dika dibê ew kî bû di mala me de. Dibê ew ya kejê salo ji welatê Palo revandî sê roj e li mala me ye. Dibê gazî xulama kin, Xwedê Seyda Manî ber nigê min, dest nigê salon qeyd û zencîla xin bal min zindanê kejê ji min re ye. Dest û nigê salon qeyd û zencîla dixin girê didin kejê porê serê xwe dikişînî fayde naka. Gava ku salo davine zindanê, salo radibû mektûb kî dinivisînê ji axa re dişînê. Dibê mal mîra tu di mala xwe de vê yekê bi min re wiha bikî, Heta dinya hebe xelqê tel tarîqa xîne. Madama wisa ye dest û nigê min veke. Destê kejê bike nav destê min û dibê ez derkem biniya mala Hesen Paşa xwediyê 600 siwarî ye. Dibê tu xwediyê 600 siwarî ez yekê tenê me ez ewa bibim teyr nikarim ber te xilas bim. Bira werin min bikujê kejê ji te ra bînim. Hesen Paşa hinkî rehm dikevê singî wî dibê wela bi Xwedê xebera Saloyê law ev xwesazî nabe. Dibê dest û nigê wî vekin, destê kejê bikin nav destê wî gava derket biniya gund sî siwar û nîherin pêşî qeydsiz şersin û Salo dikujin kejê ji min re tînin. Dest û nigê wî vedikin. Salo destê kejê digirê ku derdikeve biniya mala pala xwe dayê sî siwar li pêşiyê ne. Îca ku kejê dêlê û direvê wê çaxê kejê ba Salo dika îca jê re bêjê çi. Kejê dibê lo mere lo mere lo mere lo mere lo mere Salo dimire ser bejêro dimire Hela bala xwe bidin destê keja gulî sor girtine Hesen Paşa kalê 80 salî Ji mêrê sê jina re bi destê zorê dibin derew. Eger tu wê venagerî li herdû sîliha ji min re yekê bavê oxir xêr be dîsa doxira xwe da here. Gava kejê wisa dibê salo heyat jê re namînê da vedigerê îca. Salo dibê lê zeriyê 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 we salihim salihê naso ê tevlî dînim ez ê teyrê doxanî xana teşînim ê hêçim lokê mala Evdî Paşayê Mosilê gergînim gava erd girave qetava radikim kosek û zencîla diqetînim xwediyê şûrê devhêşînim. Wezê ya serê xwe bavê ber celatê. Bextê şûr û rima Yazî Hesen Paşa kalê 80 salî bi tevlî sîsiwara dema ma bikujin bi qurbana çavê reş bikin dora guliyê egaliyê bigerîne. Were haydê haydê de haydê de haydê de haydê de haydê Ê ser vejêro daydê wê qonaxa me dûrê. Salo divê vegeriya ser wa siwarê ewil gelê dixa dikevê bi ser pişta hespî dikevê bi nav wa tediye dibê xulam layê xelqê ne. Bi nav wa dikevê her kî direvin û ew kejê her yek siwarê hespî dibin berê xwe din oxirê pişta xwe din felekê Xwedê miradê wa bi qedînê me jî.